Çend aloziyên li seranser welatî dirust bûyne piştî hilbijartinên 2020 ê. When black and brown votes are under attack. Li heyva borî Komariyan wîlayeta Georgia yasayek derê xist ku çaksaziyan di yasayên hilbijartinan de bikin û bo egerê nerazîbûnê. Li ser cadan her wisa beramber çend kompaniyan jî nerazîbûyan gotî ku ev yasaya cudahiya dike li dijî kêmaniyan. Serokê berê Donald Trump gotî ku find û fêlî di hilbijartinên Georgia de hatine kirin û bi rêjeyeka kêm Joe Biden bi ser keft. It seems Republican Wisa lawmakers diyar e yasadanerên Georgia gehiştine wan encaman ku çareseriya arîşên hilbijartinan ew e ku dengdanê bi zehmettir lê bikin. Çunk ew ên dengên xwe de di hilbijartinên borî de dengderên wêrê nebûn. Amerîka li ser vî binyatey nehatiye danan. Li gorî Demokratan sala borî de li 47 wîlayetan 306 proje yasa digel bendên dengdanê hatine pêşkêşkirin. Komarî dibêjin Demokrat hêrişa dikene ser hindek pêngavên pêdivî bû parastina ewlehiya hilbijartinan. On one of our states for enacting election. Bi tenê hêrişa vê dimahiyê bo êk ji wîlayetên me ji ber derketina yasa hilbijartina, ji ber hindê Demokratên Nîştimanî û karsazên mezin gehiştine wê encamê ku li bersîngê Georgia rapestin bo tolvekirin ji ber yasayên nû yên hilbijartinê. Lê çalakvanên wekî Stacey Abrams ku rolekê serekî bi rêvebirina dengderên kêmanî li hilbijartinên 2020 de hebûye, gotî ku ev yasaya curekê niyê necatperestiyê ye. Are indeed racist because they use racial Çend animus. pêkhatinê wana bi rastî di necatparastinê ye, ji ber ku ew necadiyê bi kar tînin ji bo armanca hindakirina dengdana da ku beşdarbîna dengdanê nebin yan jî beşdarbûna wan di dengdanê de sinûrdar biket. Li gorî yasa mafê dengdanê ya ku Demokratan li civata nîneran derbas kirî, ev standardê hilbijartinan dil hemî Amerîkayê te bi kar înan. Û li gorî gotina Komariyan, ev pêngave desthilata her wîlayetekê nahêlît û ev proje yasa şansekê kêm heye li civata sînatoran re derbas bît.